Feleka bêbext şikan darê min. Nema kes rûnişt li ber arê min. Ji 2000 sal heya bi îro azadî nema di nav warê min. Zorkerê bêbav bi fen û xapan ji ber hev xistin dost û yarê min. Qenc û çakê min tev dane kuştin, qelandin rêça karguzarê min. Serek û rêber di welêt de neman, li erdê hiştin koç û barê min. Ji hev perçe bû Kurdistana gewr, ket nava destê çar neyarê min. Kirine guneh bi kurdî peyvîn, wan divê rakin ziman zarê min. Dewlemendê min hate şêlandin, ji welêt derket tev zîwarê min. Ew kesên ku xwe mezin dinasîn, roja teng nebûn bendewarê min. Çend heb ji wana mabûn di meydan, îro tev revîn ji ber barê min. Hinek ji wana bê şerm û fihêt bi destê neyar bûn simsarê min. Dixwazin îro bi hîzebûnî bi derxin Kurdan ji ber karê min. Qirak, tot û kund ketin warê min, koleyên kole koledarê min. Ji xeynî felek min hene neyar, li dora welêt bûne çar nikar. Çav dane dîlî bindestiya min, bi zorê hiştim bê ziman û zar. Bere rabûn me Tirkên Tûranî, Ecemên guhpêl û bêwar. Herçî li Iraq û Îran bûyî, dihêlim ji bo goran û hejar. Dê tenê bêjim kurt û serpilkî ku çawan Tirkan xwîna me xwar. Ji Tirkan sê kes xudan gunah bûn, Kemal Atatürk, İsmet û Bayar. Di nav 30 salî de ji gernasên Kurd 3000 mêrxaz şandine berdar. Ji Dêrsim, Sason, Geliyê Zîlan, Pîran û Licê, Reşkot, Pencînar, Maden û Hênê, Kotol û Hîzan, Mirdês û Botan, Varto û Xîzxar, ji Mûş û Bitlîs, Xarpêt, Hezarom, ji Sêrt û Wanê, Amed û Hekar, 200,000 kes ji me dan kuştin. Hinek serjê bûn wek pez û dewar. Ji vê jimarê mezin biçûk jin bi agir sotin 22,000. 64,000 hinartin sirgûn, hinek jê mêrxas, hinek jê maldar. Ev hemî ji bo çavtirsandinê heya heqê xwe nexwazin yekcar, lê van kirina em netirsandin kesên bi rûmet natirsin tucar. Qirak, tot û kun ketin warê min, Tirkên wehş û hov koledarê min. Pir kûr e rêça şoreşa Kurdan, holê serpilkî nayê salixdan. Tenê dixwazim rûpelên pêşîn kurtebir bêjim di nav van xêzan. Berî her kesî ala xwe hilda tev leşkerê xwe General Ihsan, lê dema felek berî jê guhart dakete Iraq vala hişt meydan. Piştî wî rabû Şêx Seîdê Kal tev eşîrên Kurd daket ji Pîran. Begên Malkambax, axayên bêbex bûn destê neyar li ser pişta wan. Piştî çar mehan bi şerên xwînrîz keta nava lepê leşkerê Tirkan, ew şêrê leheng bi dilekî xurt dar vebû digel 48 mêran. Lê agirê ku Şêx Seîd dada cih cih vê diket li deşt û çiyan, cihek ji Sason, cihek ji Agrî. Hêlek ji Serhed heya Erzincan, dawiya gişkan rabû ji Dêrsim Şêx Seîd Riza sala 38an. Ji ber ku nebûn jê re alîkar, pê nebû hilde giranbarê han. Piştî gelek şer, kuştin û mirin, ala şer daxist xwe sipart Tirkan. Tevî xelkê xwe bû dîl û bindest. Xurtemêr kuştin qelsên wan berdan. Çîroka şoreşê gelekî dirêj. Têr nakin jê re ev rûpelên han. Ji me tê xwestin divê bi bîr bîn, herdem vê yekê bidin ber çavan. Qirak, tot û kun ketin warê min, çêjikên cengêz koledarê min.